Belê bavê Elî. Berê jî berî çend sala jî hûn hatibûn Ewropa û li wir jî çend bername televîzyonê we çêkiribûn. Ev çend salê we çêbû di nav muzîkê de ku hûn bi muzîkê re mijûl dibin? Merhebayê delal. Ê min ez danzdeh salî bûm, qey birayê min dida tembûrê, bavê min didayê. Belê. Ez danzdeh salî bûm, dengê tembûrê tev li xwîna min bû. Belê. Niha hûn çend salî ne bavê Elî? Ez niha heftê ye. Heftê salî. Belê. Siheta we çawa ye? Hûn xwe çawa dibînin? Wele ji ber vê zemanekî em bi heyata xwe nedihesiyan. Em bi emrê xwe nedihesiyan. Bes a niha ez cem xwe wele ez dibim ez 20 salî me lo. Înşallah her tim wilo bihisin. Bi xweşiya we bê. Mosîqe bi xwe dermanekî cîneyê jî. Rast. Însanekî eleqetê xwe yanê dandinê standinê xwe bi mosîqeyê têne re hebe gerek emrê wî dirêj bê. Belê. Bela terdînê. Heya vir em bi Hûn bi xwe li Efrînê çêbûnî yan hûn ji derek de hatinî wir? Na, em li Efrînê çêbûnî. Bavê we jî, kakê we jî li Efrînê? Dibêjin ji Serheda hatine em. Eslî me Hesenî ne, Hesena û Umerê û. Ji eşîra Hesena. Belê. Beş ev qedîm e. Belê. Va deng û gotin û deng û bêj û heniyê hincira ey gewriyê û. Belê. Tabî me gudarî pir sazbenda kir. Ya min ez bi xwe bi tiştê pê tesîr bîme, diya min rehma Xwedê li riyê we bê, diya min dirûran di ber zarokê xwe re û ber keça re. Birayê min hemû çûn eskerê hin çûn Îngiltêra, hin çûn Fransa, hin çûn diya min bi tenê ma. Ez biçûk bûm ez li cem mam. Em derdiketin navê baxa dera tema dêke û kezeba xwe wenda kirî û ji xwe re digazand, dilûrand, min jî pê re digiriya. Ê ji hînga de tev li xwînî min bûye hezin û stironek û lûran. Stranê wenî ku hûn dibêjin, tu stranê ku we ji wana stendibû hebû ya hemû ji cem we dest pê kir? Çawa çêbû? Stranê klasîk, folklorê kevn. Belê. Wele hinek isronek hene ji deviya dihatin giştin me. Belê. Bela te dinê. Hinek jî heye di cih de heye yanê wekî va Meryemê wekî min bi xwe 103 kilam min çêkirî hene sirûnek. 103 min çêkir niha gelê Kurd gî pî dibê. Belê. Belê. Ne fed yanê ji min re ez dêndarê miletî xwe me. Çinkî ev malê Kurd e. Ez sibeda bi xwe re bem axê gorê ez zalim im. Ez dixwazim ez ji we re birêjim. Hinek ji derve de me bihîstin. Hinek me guhdarî musîqa Kurdê me û Tirkiyê bi Tirkî saz dikin. Em pir pê tesîr dibîn. Çima me bi çîka xwe de nas dikir va dengê Kurd e. Rast. Ema bi Tirkî dibêjin bila bêjin bes me nas dikir ev dengê Kurd e. Wa denga jî pir tesîrê bi me kir û wê tembûrê wan jî û paşê em bi xwe miletekî yanê em birhanê ji bê dibin ji wa serêsînek heye wa pêşî bi pêşî. Belê pêşî. Bi şev bi ber guhê me re wî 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 em ji wir jî birhanê dibin. Tema dilê me tenik e. Ema kê bê xal em bin em heval. Belê belê. Baş e me ji temaşevanê me re me got ew malbata bavê Elî li vir e. Em dixwazin hinekî wan jî nas bikin û em ê dîsa hinkî berdewam bikin. Em pêşî ji vê hevala me a ku li tenişta we rûniştiyê em dest pê bikin. Hûn û bavê Elî hûn çi hebin? Mîkrofonê hinekî nêzîk bikin ji kerema xwe re. Ya bavê Elî me. Em em hatine demek xweş û baş bi hev de re biqedînin. Belê. Hûn jî strana dibêjin? Em jî strana dibêjin. Hûn ji xenî we bi zarokê bavê Elî çend hebe ne? Zarokê bavê min gelek in. Bes ez a tevr mezin im. Belê. Ev jî kurê min e, ev jî keça min e. Ez ê bêm ser wan jî. Û hev jî birê min in û hev jî bavê min e. Hûn hûn çend hebin wek zarok? Zarê min Berkeş. Na ê ê ê bavê Elî. Ê bavê min. Em dew du Maşallah. birakin û em çar xak in. 16 heme ji yek dê ye vana. Her hin ji hin ez ê xwe bi tenê ji yekê me. Bavê Ez Elî wehîd im. Bavê Elî li vir tiştekî dir deket li ortaya me niha bê serê meselê. Ez û birayê min em wehîd in ji dê û bavekî bes ê digî birayê min in ji bavê min. 16 xwişk û bira hene. Maşallah maşallah. Ew taqimê futbolê jî derbas kiriye. Normal e. Û ê min jî belke ji Xwedê Xwedê ê we bê lê heft kurê min heft keçê min hene. Maşallah maşallah. Maşallah me reqem qiyasî birî. Xwedê wan bihêle. Xwedê ji wan razî be. Nav zarokê bavê Elî di ji we pê bi kesî gotana dibêje hey? Wele birê min dibêjin, li tembîrê dixin, strana dibêjin. Çend hev ji wan a? Wele du ji wa yek strana dibêje yek jî li tembûyê dixe. Belê. Stranê bavê Elî dibêjin ya ew bi rengekî dibêjin? Stranê bavê min ma em kêş kuwînin em ji ba wî dibin hew tûrasê me ye, hew arşîfê me ye. Belê. Baş e. Xweşbînî we bê. Baş be. Em ê niha cezaroka jî nas bikin hinkî. Ji kerema xwe re bid hevalê me nî di. Roj baş miletê Kurd re. Belê. Ez kurê keça bavê Elî me. Hûn neviyê bavê Elî ne yanê? Neviyê bavê Elî. Hûn bi xwe jî strana dibêjin ya? Naam, em stranê jî dibêjin. Belê. Tu li sazê jî didê ya ne? Em bi xwe distirêm. Belê. Navê min jî Mihemed Fewzî. Belê. Em jî xizmetkarê miletê Kurd in, bes em muteesir ne teban. Belê. Arşîfek erîq li cem heye, kevin. Belê. Bavê me yanî va 60 salê wî di hundir xizmet xizmet miletê Kurd dike. Ê me jî va du sal in em xizmet dikin înşallah umir giştikî em ê xizmet miletê Kurd bikin. Hûn di nav xwişk û birê xwe de ê mezin hûn in? Ê tewlî mezin di nav xwişk û birayê xwe de du keç ji min meztir hene. Yek li bajarê Almanya ye, yek li vê dê. Mêrê xaya min jî ew jî alîkariyê strana dike. Ebdo Mihemed xwe jî ez jî mezinê kura me ê şebab e yanî. Belê. Niha ez dinerim ji eynê xwişk û bira yek xwişkek we li vê dekê yê û Ûsif jî birayê we yê. Ji xenî we bi ê bira wekî din ku bi muzîkê eleqedar dibe hebe? Xwayê min di du muzîkê re din distînin. Suad ew li mal ne yekê mêr kirî zewicî yanî bi strana re ew jî dê. Xwayê min va. Em ê niha bên ser wê. Ez ê gonel birî pirsyar bikim. Ê din jî bi him komasaz him tiyatro him mesreh him em yanî kaîlak fenî muteesir. Bi remzikî Elî Tico li cem me heye. Em biçûkî de yanî bin tesîra bin tesîrê wî xwe de ne û em pir jî yanî mamoste Arif Hemiş zanê li daweta li govenda ge ez distirêm mir dibêjin yanî hin ji derve tên dibên ma bavê Elî li vir e Elî Tico li vir e. Ma ê werin sekin e Mihemed Fewzî ye ne bavê Elî ye. Vê ca em muteesir ne bi edayê wî em Wê rengî jî distirin. Bin tesîr. Baş. Em bidin hevala me yê dijî. Belê. Nav. Roj baş. Navê we çi bû? Navê min Sultan Elo. Sultan. Hûn keçika hevala Aras in. Neviya Û neviya Hemedê Bavê Elî. Belê. Hûn çi dikin di nav malbatê de? Hûn strana dibêjin, hûn tiştekî de hûn dikin? Na, ez nivîskar. Nivîskar. Û nivîsê we ser çi ne? Ez. Roman e, helbest e hûn çi dikin? Şair e? Na, şair. Şair, helbest. Hûn helbest dinivîsin. Belê. Hûn strana jî dibêjin ber yan muzîkê re eleqa? Hûn wan strana jî dibêjin. Helbestê we bi çi zimanî ne? Bi kurdî. Bi kurdî? Bi kurdî. Belê. Û bi tîpê kurdî hûn dinivîsin ya bi tîpê erebî? Bi herfê erebî hûn dinivîsin ya bi herfê kurdî? Helbestê min Helbest, şair. Helbestê min bi zimanê erebî ne û bi yazê erebî. Aha, hem bi zimanê erebî û hem jî bi bi tîpê erebî hûn dinivîsin. Û bi ê kurdî heya niha we tiştek nivîsî? Ji bo çi we nenivîsî? Ziman têr nake, ji bo çi? Wellahî ziman têr nake. Ziman têr nake. Di demê pêş de hûn difikirin tiştekî bikin ji bo helbesta kurdî? Înşallah. Hûn ê li ser bisekin. Baş e, helbesta we mijara wê çi ye? Mewdûa helbesta we, şara we bêtir hûn li ser çi dinivîsîn? Yanî hûn. Î bêtir. Belê. Î bêtir. Li ser welat. Belê. Li ser îctîmaî yanî. Li ser jiyanê. Li ser jiyanê. Belê. Li ser atîfatê yanî evînê. Belê evînê. Belê. Ev sê heb. Yanî gava yekî kurd helbesta wenî erebî bixwîne wê jê fam bike ku ev ji destê yekî kurd hatî naskirin, nivîsandin. Baş e. Baş e em spas dikin em ê dû re vegerin ser ve. Em niha xortê me nî ciwan cinkên bînar peyvin. Mîkrofonê ji kerema xwe re em bidin destê hozanê me nî hunermendê me nî ciwan Yûsif. Yûsif çawa yî baş e? Evana çî te ne tu wan karê li min bêje? Eva golê min e. Kalê te ye, bavê dayika te ye. Ew jî. Eva diya min e. Belê. Eva bira min e, ew xwişka min e. Belê. Mihemed dibêje dengê min pir xweş e wextê ku tên min guhdar dikin dibêjin qey bavê Elî yî. Tu çi dibêjî? Dengî wiha xweş e? Xweş dibêje ew jî. Di bin tesîra kalo de maye yanî. Pir baş e. Tu jî li dirvekê dixînî? Çend sal çêbû? Sal nîvek du sal in. Sal nîvek du sal. Te ji kê ew derza dirvekê stand? Hîwayê min bi xwe re. Te bi xwe. Te wilo guhdar dikir bi guhê xwe te lê dida. Birê min ji min me ser dewre dibirin. Belê. Min gulê di nazanim. Destê ginde di Ew jî li derbekê dixîne. Ew li ku de dixîne? Ew jî li Helebê. Li Helebê di rê şahiya daweta. Baş e. Baş e spas dikim. Em bidin mamoste Arif. Mamoste naskirina te û bavê Elî çend sal çêbû teqrîben? Deh sal. Deh sal. Hûn bi xwe jî ji Efrînê ne? Erê. Berî deh sal e we bavê Elî nebîstibû? Me bîstibû, bavê nas dikir. Bavê we nas dikir. Lê nêzîkbûna we deh salê dawî. We ji dervî niha pê ve berê demiya berê we ti carî jêr lê sazê dabû? Li şahiya li daweta li derekê dî. We berê hûn bi hev re xebitî. Stranê wî hûn heme hefiz kirine karin bêjin. Taban stranê wî em gelkî lê dixin. Belê baş e spas dikim. 16 zarok. Ev ev çend carî hûn zewicîne? Ser te ji bîra nekiriye bira. Na ne serê min dima yew. Bîra mera dere. Evanê delal ka qelemek gerek e ma. Ma defter jî ba me dangê ber xwe em karin niha binivîsin wela. Te te şahidê ticarî birî. Çawa mecbûr mecbûr derketim disa. Heval ji çê çar pîrekan e işte. Ji wana heme niha dijîn dijiyan ne? Na hin mirin hin jî rizqê xwe di cem min nema. Niha ji wana kes li cem te heye? Eh. Ca hevala Aras? Na sax bê. Rehma Xwedê lê be. Sax bê. Belê. Baş e navê 16 zarok, navê 16 zaroka heme tê bîra te? Ê ne dibê me te li min sebir kê ma. Hûn caran ji wextê ku çêbûn heme bi hev re mezin bûn yan ya herekê li cîkê bûn? Na na heval heme bi hev re ma emrê min heftê sal e. Heftê sal ne dişixulim heta. Na qesda min yanî heme di malekê de bûn ev kes zarok. Belê belê. Problem mişkile di nav wan de nediket çê. Na. Pir baş. Nema çêdibin. Ez efû bike biborîn ji gotinê ez. Ne rica dikim. Min hewna bi nesîheta û gotina û tabî bi sazê xwe û bi sozê xwe. Belê. Yanî em karin bêjin her kurdekê me wilo 16 zarokan hebe pişta gelê kurd nayê şkinandin tu carî. Ne wilo? Wayê. Di dema we de wextê ku we dest bi muzîkê kir ew hunermendê kevn, dengbêjê kevn ê bi taybetî ê herêma Efrînê kê hebûn Bavê Elî? Ê ku niha dijîn ya jî ê ku çûne rehmetê bi giştî? Wele Şirnek bi xwe ê kevn Evdê min Hesen hebû ji Naza. Hesenê Nazê? Hesenê Nazê. Belê. Evd birayê Hesenê Nazê. Birê Hesenê Nazê. Belê. Paşê Hesenê Nazî hebû. Ev na tabî destpêka strûneka ser nêvî Kurdê Efrînê ev yan her dika xwe belî kirin yan. Belê. Ew gotinê xwe man ketin Xwedê sade me bê arşîvî Kurdî tune bû. Belê. Lê di qafê me de ma, di hundir dilê me de ma. Belê. Uslûba we muzîka ku we çêdikir dengbêjiya we wek hevdû bû, nêzîkî hevdû bû ya? Em bêjin we her dar jî mesela eynî stran digotin? Stranê ku we digotin. Vaneyê min ji te re gotiye vanê de re vana eserneke di klasîkê digotin. Belê. Ya Ev ê sibik nikarî bigotin vanê ê. Dirokî yê kevin. Belê. Ê nêv ra tabî ser dila jî digotin. Dema te min re dizanê. Niha girî ê heye hez dike ji girî, ê heye ji girî hez nake, ji ken hez dike, ê heye ji benîşt hez dike ma. Mal niha li Efrînê ya hûn jî li Helebê rûdinê? Na em li Helebê ne va 35 40 sal in. Hûn li Helebê. Belê. Niha di vê rewşa îro de hûn dîsa dirin şahiya daweta govenda? Tebî heval milet bela xwe ji me ve nake. Belê. Bes ya min ji bi dêla min sahî ez narim. Bes heval jî zanin êgî derê ew usrunekina ew gotinê di usrunekê xwe de dibêjin saqim ez bi xwe heme. Behs bê ev xwe çimkî gotinê min in. Belê belê belê. Hema meqam bî hema şor bine. Hînka ji xwe re meqam çîçkê gewrî ne ji bo belê nekin fedî dikin. Belê belê. Ez pir kêfxweş im bi va xizmetî min ji Kurdan re kirî ger ji min qebûl dikin yan. Ji çûk da heyata min pir sûrey Derval dilê min ketî derba şûrey Ji çûk da heyata min pir sûrey Derval dilê min ketî derba şûrey Doktor û hekîm û cerah digerin Birîna dilê me tê xuyan pir kûrey Doktor û hekîm û cerah digerin Birîna dilê me tê xuyan pir kûrey. Dewrana min felek tim çep diftiley Çiman tu çê nabê yarê sûr guley Dewrana min felek tim çep diftiley Çiman tu çê nabê yarê sûr guley Dilê hate xayînê dikeley Ji te hez dikim way lê yarê tu bilbilê Dilê min jehra te dîlberê dikelê Ji te hez dikim way lê yarê tu bilbilê. Hebîna min va dinî wek vire bû Rojik tenê va dila qet şa nebû Hebîna min va dinî wek vire bû Rojik tenê va dila qet şa nebû Dinya tevda payîz bûne bihar bû Umrê rezîl bi hêstira derbas bû Dinya tevda payîz bûne bihar bû Umrê rezîl bi girî çû derbas bû Ji çûk da heyata min pir sûrey Derval dilê min ketî derba şûrey Ji çûk da heyata min pir sûrey Derval dilê min ketî derba şûrey Doktor û hekîm û cerah digerin Birîna dilê min tê xuyan pir kure Doktor û hekîm û cerah digerin Birîna dilê min tê xuyan pir kure. Zor zor. Pir spas kir. Spas ji we re. Hevala Aras, li gorî we meriv zarokekî yekî hunermend be çi ferqiya wê, çi cudabûna wê heye ji zarokekî normal? Yanî em bêjin bavê we ne hunermend ba û zaroka yekî diban ya jî bavê we hunermend e tehde we hat ji we em bêjin bav her tim ji derve ye bavê me xwezî hema ne dengbêj ba bila çi ba? Walla bi xwe Turaz dewrek mezin dilîzê. Belê. Hege bavê me re ew diya me re çi bê merakê ser wî tiştî derkeve yanî bixericê. Aîla me bavê min berî vê got aîlak fenî ye. Yanî çûçik mezinê malê gi fen di xwîna wa de hatî çandin. Yanî ji bav û kala da va tişta ji me re mayî em li ser. Yanî em karin bêjin hûn pir kêfxweş in ku hûn keça yekî hunermend e dengbêj in. Ji ber vê jî serê we bilind e. Elhemdullah serê me bilind e, bi we giştika bilind e, bi welatê me, bi birêd me, bi bavê me bes dewrê bav mekin dilîzê turasê da yanî Piçik zarokekê li li bavê xwe yanî derkevin. Berê jî ticarî we û bavê xwe bi hevdû re we stran gotibû? Na, cara ewilî ye di emrê min de. Emrê min 50 sal e. Xwedê hîn dirêjtir bike inşallah. Xwedê ji we razî be. Ez ewil me re ewilî li bavê xwe re distirêm. Ez pir meraqê strana me bes ez pir fedî dikim el ba bavê xwe ez strana bêjim. Na bav Ê di dilê min de bavê Elî mayî. demokrat e û fireh e û zarokê xwe mezin Ê bi kirine xwe çi kirine. demokrat e bes em bi tonakî mezin bî ne wek cîlê naka ne wek zemanê me naka. Heya niha emrê min 50 sal ez nikam dîke li bavê xwe sekim. Baş e Stranê ku hûn dibêjin her tim ê ê ku we niha hefiz kirî we ezber kiriye ji ber kiriye. Ê bavê Elîn ya ji derve jî hene? Walla ê cem me ge ê bavê min in me ji derve kes nebiriye yanî xelkê ji me biriye me ji kesî nebiriye. Belê. Zaroka jî zanîbû ku dengê we wilo xweş e ka bi hevala Keça Sultan min jî dengê wê xweş. ez guhdar bikim. Te zanîbû ku dayika te wilo xweş distirê? A, tabî. We berê malê we li hevdû lê guhdar dikir. We bi hev re hîç tedrîb perwerde ber muzîkê hûn perwerde bibî? We bi hev re tedrîb kirin çi carî? Prova. A, Yani Arzu da we yanî. hûn zanin pê yanî. Dengê bavê te çawa ye? Wellahî eke tiştekî ji te re bêjim. E, fermo, kerem ke. Yanî tiştê ku ez zêde zêde ji xwe razî. Belê. Dayika min Belê. keça hunermendekî ye. Belê. Bavê min Belê. xorta şêxekî ye. Şêx mirîd yanî. Mele, sofîn yanî. Aynen. Belê. Hez Yanî nake. her ciya de ez temam im. Ew hez nake ku dayika te strana bêje ya. Hez dike Hez ama dike. hez Û ew dike. xwe jî dibêje. Na. Meletiye dike yanî ez Nihayet. nake. Heta bazdan nizanî bazdan bikira. Belê, belê, belê. Baş im, spas dikim. Em niha hinekî bi kalor bipeyivin, bi kalkê were yanî ê min birê min in ne ne kalkê min. Em bavê Elî te zanîbû ku hevala Aras wiha xweş strana dibêje? Welleh min dengê wê gudar nekiribî car. Cara yekem. Ez bawer im ku te zanîba 10 salî wê te nêbixwer gerandiba ji bo hinekî carê bi te Ya re warê delal rastî ye. Bes min pê hesiya min gazî dike dixwaze xwe bigihê fen ji mêj da. Belê. Dema her welatekî adet û teqlîdê xwe hene Belê, û belê. xwe ne. Heya niha cem me Kurd axê bira ji min nexeyrin yanî xwe vatê ino istironek ji pîreka re şerm e. Belê. Ev tiştê niha gerek ji cem me êdî rabûyê û êdî êdî wê bi tir jî rabû îşele. Belê. Em di wê hêvê de ne. Ê were delal illa ya yekê bibê pêşeng, pêşkêş yanî. Ji min de ez emrê min va qas sar keça min jî di nê xwe de yanî di kellê gelkî fen ji çûkiya wê de tevli xwîna wê bûye. Ji ber ku her tim li malê jiyan kiriye ew. Hûn her tim li malê li ba wê strandin û ew jî guhdar kiriye ne li ba we bijî li xurfa dida li oda dida guhdar kiriye. Belê, belê tevli xwîna wê bûye bela tel dinyê. Yanî behs gacê xwe dikirin lew bav Qey ma helbestin cem min jî hene, ma ez jî kurdiya xwe dime. Hadî yanî ez pîrek, a pîrek, çima pîrek, ez jî kurd im. Belê. Ma ez jî dinya xwe hez dikim, ez jî ji miletê xwe hez dikim, ez jî ji mebdeê xwe hez dikim. Min digot keça min. Tu zemanî em tê de diêşin û miletê em niha di nav de diêşin, yanê 5% giyan e. Rast. Bes 95% bên 10% bi yanê Hîna hîna lê berê erê û na. Belê. Wê neqdan ser me bibin dema zeman e. Belê. Bavê Elî em wek dizanin hûn ji dervê Efrînê jî hûn pir derdikevin û em karin bêjin hetanî li Bakurê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê gelek hem mesela ku hûn bi demekî dirêj di nav hunerê de di nav fenê de ne hem jî hûn derketinê gelek dere we stran jî gotî pir hatiye bîstin. Ji Efrîn pê ve bêtir hûn çûbûn ku ji dervî welat? Karin hinekî behs bikin. Wele belê delal bi nisbetî yanî em bi ser usûrineka ser gera usûrineka em li tu deran negeriyan. Însanekî ku wan nexwa vê reh bê qeyd min a ji te re got me re ji pêşê jî birhana dibê. Yanî me gul mûsîqeyê alemê dina, gul tembîra dina, gul filan dina. Pişt re tabî em neçûn cem hunermendên ku em pê bielimin, bes heşê me kom kir hevdeh. Belê. Pirekê me zarokê xwe dikirin xewê me digîra. Bavê me pirekê wî zarê xwe dikirin xewê digîra. Em miletekî dibirînin, dilî me tenik e, em zû bi tişta dihişin. Belê. Hûn dirin Lubnanê carê Ji bo şeva, ji bo şevbêrika. Ji bo ustirneka na. Hûn neçûn şahiyê Lubnanê? Şahî û dawet, şa. Daweta em neçûne bes. Şahî. Şahî di munasaba. Belê. Ji dervî Lubnanê di nav Kurdê taybetî li Kurdê Başûrê Piçûçik hûn dirin aliyê Cezîrê wan dere ya ne? Wele sêrek nar. Belê. Û hatinek we Ewropa hebû. Hinekî em behsa wê jî bikin. Hûn gihaştin heya ku ku we dîtin wê dekê? Heval di 76a 77a de ez pênc sala her sal diçûm. Belê. Hûn diçûn ku? Em dibirin bi wesîtê ser navê Munezemê UNESCO. Belê. Belê. Merkez Seqaf El Alem. Belê. Bela te dinê. Wena ji xwe re guhdarî temîrê dikir, ji xwe re digeriyan li tiştê xerîb digeriyan. Belê û belê belê. Hûn diçûn kîjan welatî bêtir? Wela em diçûn Ewropa yanî Holenda em çûn du bajara me konserê da Amsterdam Den Haagê. Belê. Barîzê em sê xetira çûn Barîzê û şimalî Barîzê heta Muhît Atlantîk em çûn. Bajarên ber wê avê de hene lê leng lê leş em li va dera girin. Ew cih ku hûn diçûn sade Kurda dihat li we guhdar dikir ya ji miletê dikê? Na ji miletê. Dibe ku Kurd jî nav da tu dibînê Kurdê me belayê. Belê. Bes konser ne xas ji Kurda re bû. Belê. Ji warê ziman de we tu astengî dikişand, we tade dihat ziman we çawa xwe îtfade dikir? Mutercim bi me re bû, tercüman bi me re bû. Heta esirnekê me, me wextê esirnek digotin, du xort Kurd ji mêj pê li val werin. Me li Fransa digot, bi Fransî tercüme dikirin. Belê. Wextê Fransî me çi digot, wa jî den dikir, komputer yazi dida wa miletî. Belê. Û vê cara dawî hûn derketin Ewropa, ew kîjan sal bû? Cara dawî ez pêrar ji wir hatim. Pêrar ji wir. Hûn çûn heya ku dekê we? Heval ez çûm me TV xas nas. Hûn çûn televizyonê ê wî çaxî û jê pê ve li derek dil we li tu şevêrk filan şahî filan çêbû? Na, na, em baxdê me TV. Hûn bûn mêvan li wê dekê, hûn mêvanê wir bûn wê dekê we hûn derketin konsera televizyonê. Belê, baş.